Silah roj baş hevan hev derim herkes baş çend nûçeyên ku me amade kirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Pêşî em hema biçin İranê ji İranê agahiyên gelekî balkêş tên di heş rojên dawiyê de li Tehranê 357 kes mirine. Sedem çi ye? Hewaya qirêj. Ya ji ber hewaya qirêj ew qas însan çawa dikarin jiyana xwe ji dest bidin? Ev tiştekî pir ecêb e. Rêveberê navenda hewarhatinê ya Tehranê Mihemed İsmaîl Tewakulî îro li ser hewaya qirêj ya li Tehranê daxuyaniyekî pir balkêş belav kiriye. Cara yekem e min ez dibihîsim ku li welatekî rewşekî wisa awarte heye, însan ji ber qirêjiyê hewê dikarin bimirin. Vî Camerê diyar kir ku di nava heş rojên derbasî wî de 57,000 bang li wan hatine kirin. Ji sedî sûyekê wan bangan di derheqê hewaya qirêj da ye. Mihemed İsmaîl Tewekulî berpirsiyarê Îranê dibêje, di van heş rojên dawiyê de 357 kesan jiyana xwe ji dest daye. Sedem hewaya qirêj ya li temamê Îranê. Çawa mümkün e? Ji ber çi ye? Kêmasiya ambûlansan heye. Tewekulî balkişan ser kêmasiyên kel û pelan. Mesela pêdiviyên malzemeyên ku ew bikaribin xwe bigînin hewara însanan. Ev malzeme kêm in. Ambûlans yek ji wan e. Kêmasiya me ya 400 navendên hewar hatinê heye. 400 navend kêm in. 500 ambûlans dibêj me re lîzûm dikin aniha. Hemû hevkarê me li ser karê xwe ne, lê kêmasî heye. Zêdetirê 10 rojan e hewaya hinek bajarên Îranê qirêj e. Tehran yek ji wan bajarên mezin e ku herî zêde têde mirov nikare nefes bigire. Par nêzîkî 6000 însan mirin. Li gorî amarên Wezareta Tendurustiya Îranê, par li vî welatî ne tenê li Tehranê li gelek bajarên cuda ba Rojhilatê Kurdistanê jî di nav de 58,975 kes mirine ji ber hewaya qirêj û ji ber bandora wê tevî li bajarên cuda yên Îranê li Rojhilatê Kurdistanê. Ev çawa mümkün e? Yani ew dewleta ew xas mezin ya Îranê ku xwe ji çekên nuklerî re amade dike, ew xwasa serî dikişîne, rekberiya Amerîka û welatên Ewropayê dike. Ew qas xwe dewletekî wisa nîşan dide, hîn nikare li welatê xwe pergalekî ava bike ku însan bikaribin ji non û avê fayde bibîn. Ji hewayê fayde bibîn ya. Hewa tiştekî xwezayî ye. İran ji xwe dewletekî wisa ye ku salê 20,000 însana darve dike. İja bi qasî 6000 însan jî ji ber hewaya qirêj jiyana xwe ji dest didin. Ew jî sedem Îran e. Dewleta Îranê 100,000 însanê xwe dikuje. Çima? Nizane birêve bibe. Dewleta xwe, welatê xwe nizane birêve bibe. Nizane însana di nava harmoniyekê de bîne cem hebûdû ji însanan fayde bibîne. Dijminê însana ye. Dewleta Tirk jî dewleta Îranê jî. Aynî awa ye. Aynî awa ye. Heye tinê dijmineya Kurdan. Tu bîne ber çavê xwe 100,000 însanên me kolberin. Yani ticareta ser sînor dikin. Navî ticarete lê bêrûmetî ye. Rojê 10 euro ya qezenç dikin ya nakin. Rojê 10 euro jiyana xwe dixin xeteriyê. Ya 10 euro jî pere biya. Bînî pê kîloyekî goşt nikarî bikirîn li Îranê. Yani di rewşekî wisa de ye, îja radibin serî dikişînin bi Amerîkayê re, welatên Ewropayê re. Wisa neheyet ne wisa ye. Divê herkes hedê xwe zanibe, divê rejîm mejîmê hey hemî hilweşîn, biçin. Mirov bi van rejîma re nikare hevkarî bike hevan da. Mirov nikare wana davetê demokrasiyê bike. Nabe, ne mümkün e. Pergala îro ya Sûriyê aynî awa ye. Mîna ku numune çiqar rast e nizanim ama mirov ji gayekî çawa şîr dikare bi dest bixe, mirov ji dewleta Tirkiye, Sûriye, İranê jî ew qas dikare demokrasî bi dest bixe. Gotinekî xweş ê Kurdan heye, em dibêjin gayet dibê bidoşe. Ya çawa mümkün e? Ji dewleta Tirkiye, ji Sûriye, ji İranê, ji mantıqa îro, ji rejîma îro ya li ser kar demokrasî dernakeve. Ez nabêjim ji milletan demokrasî dernakeve. Pir mümkün e milletê me Ereb ê li Sûriye, milletê me Faris, milletê me cuda ê li Îranê
bikaribin di nava xwe de pergalekê nû ava bikin, bikaribin rêveberiyekê ji nava xwe derbixin ji ciwanên pêşketî medenî pêk were, bikaribin pergalekê demokratîk di nava xwe de amade bikin. Li Tirkiyê jî yani mirov dikare ji ciwanên nû, ciwanên medenî ê Tirkan rêveberiyekê nû ava bike ku ew jî bikaribin demokrasî pêk bînin bi Kurda re bijîn. Elbet mümkün e ama bi vê rejîmê nemümkün e. Yani bifikirin ku anha ew hikûmeta ku em pêra dizin distînin Erdogan e, Devlet Bahçeli ye, AKP ye, CHP ye, Kemalizm e. Wana hemî hevano xwedî mantiqekî wisan e YouTuberekî li dijî wan derkeve dabêjin hepsê. Numuneya Telebîr ew bû. Merdan ya Nardaq hêjî di hepsê de ye. Rojnamevan di hepsê de ne. Ne tenê ji ber Kurdbûna wan ha. Ji ber ku hindik muxalîfin, hindik rastiyan dibêjin. Ew qas. Sebeb ew e. CHP jî mîna wan e. Ma tiştek ku di sed salên dawiyê de hatiye serê me Kurda hemî ne ji ber AKP'ye. CHP jî xwedî aynî mantiq e. Ji ber vê divê ev pergal hilweşe ji nû ve ava bibe. Ez hêjî li ser wê qenaetê me. Li ser vê mijarê nivîsekê hevano nivîsa Mihemed Uçum bersiv dide Besî Hozat. AKP gelekî aciz e ji Besî Hozat, ji daxuyaniya wê, ji sekna wê. Sekna wê ya kurdewarî gelekî aciz e. Em binêrin ka ji tişt dibêje. Kesek wekî Mihemed Uçum bang li rêveberên kecekê dike. Dibêje li gorî banga 27 Sibatê ya Abdullah Öcalan tev bigerin. Dernekevin dervê wê sînorê. Ka em binêrin Besî Hozat ji xwe hevalê ku merex bikin doh vîdeoyekî taybet di derbarê daxuyaniya dawiya Besî Hozat de min par vekiriye. Ez ji we heqeten dixwazim yani rîca dikim biçin temaşe bikin. Besî Hozat vîdeoyekî pir nedirêj e. Çi dibêje hemî tê de heye. Dewleta Tirkiye çima jî aciz e. Mehmet Uçum çima jî aciz bî. Çima hewl dide eyar bide Besî Hozat. Çap mesela rojnamegerên Tirkiye Besî Hozat bi taybetî hedef nîşan didin. Çawa ser eşke, çawa ser hildêre, çawa guh nade gotinan, çawa guh nade Öcalan. Ve yani hemî hedef nîşan didin. Bahsa mafê Netewê Kurdan dike, bahsa afiyê dike. Em mafû naxwazin. Em însanên xwedî rûmetin. Mirovên herî bir rûmet ê vê dunyayê hevalê me yê tekoşerin. Endamê me ne dibêje. Rast e jî, rast e jî. Me dizî nekiriye, me talanê nekiriye, me mala kesî xirab nekiriye. Em ne sûcdarin. Hele dewleta Tirkiye nikare me efû bike. Efû ji bo sûcdaran tê xwestin. Niha hevano di Kurdî de gotinek pir xweş heye. Yek serkeftin heye, yek jî serfirazî heye. Mesela divê tekoşînê de madem em ser neketine qet nebe em serfiraz bin. Ez ji gotinê Besî Hozat wisa derdikim. Yani serkeftin tune jî serfirazî dibe hebe. Yani em bêrûmet nebin. Ji bo me efû neyê derxistin. Em serfiraz bigihêjin hedefa xwe. Li Kîrmanşanê girtiyê Kurd baweyekî bi guman jiyana xwe ji dest da. Tora mafê mirovan ya Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku roja 29 mijdarê girtiyê siyasî Kurd bi navê Nadir Cemeşûranî li girtîgeha Kîrmanşanê baweyekî bi guman jiyana xwe ji dest da. Cemeşûranî ji bajarê Kîrmanşanê Rojhilatê Kurdistanê bû 20 sal bûn di hepsa Îranê de bû. Hatê diyarkirin malbata girtiyê siyasî ji bo tipa adliya Kîrmanşanê hatiye vexwendin ji wan re hatiye ragihandin ku Nadir di encama krîza dil de jiyana xwe ji dest daye. Malbatê îddiayên rayedarên girtîgehê û yên dadweriya red kirin, gotin şik û guman li ser sedema mirina kurê wan heye. Heta niha tune nexweşî wî nehatine tespît kirin. Tora mafê mirovan ragihand ku Nadir Cemeşûranî di çend salên derbasbûyî de çend caran ji aliyê hêzên girtîgehê ve hatiye îşkence kirin, heta di encama îşkenceyê de çend caran birîndar jî bûye, neşandine nexweşxaneyê jî. Di nava çend salên derbasbûyî de li girtîgeha Kîrmanşan Urmiyê gelek bûyerên bi vî rengî çêbûne. Yani mirinên bi guman ên girtiyên siyasî wisa derketine holê. Yan jî nehatine derman kirin. Hem îşkence heye hem nayêne derman kirin. Rewşên bi vî awayî hene, ev jî em dayînin aliyekî niha evan no.
Dem Parti û CHP çi jî hebu dixwazin? Dem Parti û CHP her tiştî bi evê dest pê kir. Çûyîna İmraliyê û neçûyîna İmraliyê. CHP çima endam nedaye heyeta İmraliyê. Hemî ji wê derê dest pê kir. Ya rastî heta wê demê navbera CHP û Dem Partî gelekî baş bû. Aniha piştî ku di encama dengdanê de CHP got em kesekî xwe naşînin İmraliyê ji bo Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bîne. Dem Partî li gorî xwe rehne li CHP girt normal e jî. Lê Özgür Özel derket bahsa sendroma Stockholmê kir. Yani vaya hassasiyeta Kurdan e. Sendroma Stockholmê mağdurek dema aşiqê celladê xwe be. Mağdurek yan jî qurbaniyek dema aşiqê serdestê xwe be em jê re dibêjin ketiye bin tesîra sendroma Stockholmê. CHP Özgür Özel ev layıqê Kurdan dît. Ji duh ve gelek bersiv tê dayîn lê têr nekiriye ku Tülay Hatîmoğullarî jî derketiye aynı bersivê dide. Bersivên hemî rêveberên Dem Partî dişibin hebû. Em celadê xwe xweş nas dikin. Nizanim, neemînim. Em kujerê xwe baş nas dikin. Temam, dehatî. Hevseroka giştiya Dem Partiye Tülay Hatîmoğulları bersiveke tund da Özgür Özel got em celadan jî gelekî baş nas dikin. Özgür Özel de Kongreya Partiya xwe de gotinên wekî sendroma Stockholmê û evîndariya celadê xwe bikaranî bû. Hatîmoğullarî got bikaranîna vê metaforê ji bo me herî kêm têkçûna aqil e. Yani we aqilê xwe zayî kiriye. Hûn çawa dikarin vê ji bo me bibêjin. Em celadan jî gelekî baş nas dikin. Heta sala borî jî Dem Partî piştgiriyekê tam dida CHP di dema hilbijartinan de. Ji vir û pê ve xuya ye di encama siyaseta AKP MHP'de êdî Kurd dengê xwe nadin CHP. Xuya ye AKP wê carekî din bikaribe were hilbijartin di rûyê van meseleyan de. Eger ev siyaseta AKP be pêvajo dabe destpêkirin ji bo Kurdan ji CHP biqetîne siyasetekî serkeftiye ew bigihêje hedefa xwe. Em tev dizanin ku MHP AKP ji bo xatirê Kurdan tu gav navêjin. Çi dikin ji bo xwe dikin, ji bo menfaetê xwe dikin. Eger ji bo xatirê Kurdan biya beriya salan dikirin. Aniha wextê dîtin ku Kurd bi temamî bi qasî 10 milyon dengê Kurdan heye, 10 milyon dengê Kurda heye li Tirkiye, Bakurê Kurdistanê. Eger biçin ji CHP re, mesela bi xêra dengê Kurda İstanbul bi dest xistin, Ankara, Antalya, hatta Samsur bi dest xistin, gelek bajarên din İzmir, İzmirê jî gelekî Kurd hene, piştgirî didin CHP. Bi dest xistina şaredariya İzmirê elbet bi saya Kurdanin e, lê bi dengê Kurda re bilindtir dibe. Dixwazim bibêjim, AKP MHP dît ku dengê wan tenê têrê nake ji bo carekî din werin hilbijartin. Li ser hukm bimînin. Gelekî projeyê wan hene nîvcoman e. Yek ji projeyê wanê ku nîvcoma ye tunekirina tevgera azadiya Kurd e, tunekirina PKK ye, qetilkirina gerîlayên Kurd e, xirabkirina mal û milkê Kurdan e mesela. Ev yek ji projeyên AKP MHP. Çi dikin? Pêvajo didin destpêkirin, di çarçova vê pêvajoyê de dixwazin bigihêjin hedefa xwe. 5 salê din dirêj bikin. Mesela desthilatariya xwe. Piştî ku desthilatarî xistin garantiyê gelo ew ê karibin mesela pêvajoyê xirab bikin. Gelo ew ê karibin di hedefên xwe ê tunekirina Kurdan de dîsa pêş bikevin. Divê em ji bîr nekin, dewleta Tirkiye em nas bikin. Em nas bikin xwedî siyasetekî çawa ye. Bala welî ye hevando. Tiştên ku heta niha hatine gotin tenê devkîne. Di pratîkê de yek gavekî tenê hatiye avêtin, cara yekem e ji Meclîsa Tirkiye heyetekî dişe İmraliyê. Tenê ev e tişta pozîtîf ku dewleta Tirkiye kiriye. Kanûnî jî nine.
Mesela hebuna komisyonu jî ne kanûnî ye. Sibê du sibê pêvajo xilas bibe, tu dikarî bêjî komisyonekî taybet bû, erka xwe temam kir, xilas bû. Ji ber ku ne daîmî ye, kanûnî nine. Faydeya pêvajoyê heye ji bo Kurdan. Ez behsa fayde nakim. Ev fayde bi xêra dewleta Tirkiye çê nebiye. Faydeya pêvajoyê ye. Yani konjonktûr Rûsa dixwaze çê biye. Ama dewleta Tirkiye gav navêtiye. Bi zanebûn tiştek nekirine. Ez behsa wî dikim. Ji ber vê tirsa me heye ku dewleta Tirkiye pêvajoyê xirab bike. Hûn ê binêrin. Hevando ez Tülay Hatîmoğulları dibêje em baş nas bikin. Niha ez cî bidim daxuyaniya Mehmet Uçum ez vê derê de naxwazim şîrovê bikim. Tenê dawiyê de ez ê şîrovê bikim. Ez fikrê we jî merex dikim. Hûn jî fikrê xwe bibêjin ji bo em bikarin baştir şîrovê bikim. Çima besê hozat hedef hat nîşanda. Mesela kîjan sekna besê hozat? Kîjan gotinên besê hozat? Dikare Tirkiye aciz bike. Dikare AKP aciz bike. Ji min re bêjin. Yani merû seknek bi rûmet nîşan bide. Merû behsa mafê xwe netewî bike. Merû bibêje ez ne stûjdarim, ez mîlîtanim. Em xwedî gurûrin. Rûmeta me heye. Em destûr nadin rûmeta hevalê min ê gerî li were şikandin. Em destûr nadin ku dewleta Tirkiye bibêje filan gerîlayê ew qas însan kuştiye. Filan rêveberên tevgera azadiya Kurdistanê ew qas emrê kuştina însanan dane. Ev stûjdarin, em ne stûjdarin. Ev kes dikarin werin Tirkiye, ev kes nikarin werin Tirkiye. Bila dev ji vî tiştê berdin gotiye besê hozat. Em binêrin Mehmet Uçum berdevkê AKP, berdevkê taybet ê Tayyip Erdoğanê çi dibêje? Şêwirmendê Serekeyê Serokkomarê Tirkiye Mehmet Uçum diyar kir ku pêvajo nêzîkî armanca xwe biye û bi zelalî dimeşe. Mehmet Uçum hevano her roja yekşemiyê nivîsek dinivîsîne di derbarê pêvajoyê de. Êdî bûye kevneşopî. Doh nivîsîbû. Em di serdemeke wisa de dijîn ku piştî şerê rizgariyê, piştî damezrandina komarê wê gavên girîng werin avêtin. Di vê çarçovê de pêvajoya derbasbûna Tirkiyeyê bê teror zêdetirî salekî ye didome. Pêvajo wekî înisiyatîfeke dewletê dest pê kir, wekî polîtîkaya dewletê nehatê meşandin. Vê pêvajoyê di vê serdemê de gelek derfetên avaker, hembezker, berfireh derxistin olê. Em li ber sînorekî nû ne. Bi derbaskirina vî sînorê re cejna me wê di sedsala Tirkiye de pêk were. Di vê sedsalê de yekbûna dewleta komara Tirkiye û milletê Tirk bi hemû beşên gelê Tirkiye re wê bi awayekî bêkê masî temam bibe. Pêvajoya derbasbûnê û sabotajên fikrî. Vê derê de behsa besê hozat dike. Nav nade ama em zanin behsa wê dike. Me di rojnameyan de jî xwend şîrovegerên Tirkiye jî ev şêwirmendên siyasî navê besê hozat didin. Lê ew bi xwe nade. Pêvajoya derbasbûna Tirkiyeyeke bê teror gav bi gav nêzîkî armancê dibe. Pêvajo ji bilî hinek tercîhên fêmbar ên dewletê heta ku pêkane eşkere û zelal dimeşe. Lêbelê wekî ku her tim tê teqeskirin sabotajên fikrî yên li hemberî pêvajoya derbasbûnê jî didomin. Li hemberî van sabotajên fikrî sekinîn bê bandorkirina wan pêşxistina tevdîrên fikrî yên pêşîlêgir gelekî girîng e. Em nizanim hat fehmkirin, ne hat fehmkirin. Sabotaj yani hewlên hilweşandina projeyekî. Tu bixwazî projeyekî hilweşînî navî sabotaj e. Sabotajên fikrî. Eger em bikaribin li hember wan bisekinin, eger em bikaribin van sabotajan bê bandor bikin, em bikaribin tedbîr bigirin veya gelekî baş e. Avakeriya di ziman de yani bikaranîna zimanekî pozîtîf berpirsyariya her kesî ye. Lê diyar e ka kîjan kes divê herî zêde baldar bin. Vê derê de ka kîjan kes behsa rêveberên kecekê dike. Yani bikaranîna zimanekî pozîtîf, avaker, berpirsyariya her kesî ye. Lêbelê herî zêde ev derdor binêrin. Numune dide
daxuyaniya 27 Şubat 2025 ji bo hemû hêmanên rêxistina terorê ya fesihbûyî yekane deqeye ku pê babend be. Vê derê de eyar dide rêxistinê. Dibêje daxuyaniya 27 Şubatê çi ye? Banga Rêzdar Abdullah Öcalan e. Dibêje ji bo hemû rêxistina terorê ya fesihbûyî. Vê derê de Mêrik hem xîtabê kecekê dike û hem jî pir rehet dikare ji wan re bibêje rêxistina terorê ya fesihbûyî mesela. İja rê jî nîşanê wan dide. Mesela vê derê hedê xwe derbas dike. Şûmikê jî derbas dike. Dibêje ev 27 Şubatê ev peyama Öcalan yekane rê ye ku rêxistin mecbûr e girêdayî wê be. Nêzîkatî gotinên ku derkevin dervê perspektîfa bingehîn ya vê deqê yani ya vê bangê nêzîkatî gotinên ku derkevin dervê perspektîfa bingehîn ya vê bangê bi kerî tu kesekî nayê. Tam berova jî wê zirarê bide pêvajoyê. Gef dixwe mesela li rêveberên keçek. Hûn nikarin derkevin dervê vê bangê. Ji ber ku tu kes naxwaze berpirsyariya zirarê bigire ser xwe divê di ziman de jî li gorî vê tev bigerin. Eger pêwîst be hin tespît bêne kirin beriya her tiştî nabe ku rê bê dayîn ku bi zimanê cudaxwaziyê sabotaja fikrî li pêvajoyê bê kirin. Mesela eger pêwîst be hin tespît werin kirin dibê îjab nake tu zimanekî cudaxwaziyê bikar bînî û bi vî şeklî bibî sebeb ku pêvajo hilweşe. Yani jî zirar bide pêvajoyê. Divê rê li ber hewlên îstîsmarkirina siyaseta demokratîk ya li ser heremperestiyê bêgirtin. Yani pêşî lê bêgirtin. Tevê nêzîkatiyên ku perspektîva pêşxistina demokrasiya Tirkiye li ser esasê welat, millet, gel û civakê dipejirînin hewlên din nayêne qebûl kirin. Bana gotinên akademîk in hevano ez hêdî vekim wisa pêva biçim. Yani ez nayê manê ku temaşevanê me gotinên akademîk fehm nakin. Yani kîloyê Mihemed û çi ye bikaranîna gotinê wî akademîk çi ye. Mesele ne ew e? Gotinên teze ne di kurmancî de bi cih bûne hevok jî wextê tên wergerandin ji Tirkî hinekî zehmet dibin. Canan pêwîstî heye ku mirov hinek veke. Mesele tenê ew e. Mesela nêzîkatiyên ku perspektîva pêşxistina demokrasiya Tirkiye li ser esasê welat, millet, gel û civakê dipejirînin hewlên din nayêne qebûl kir. Yani tek rêyekî heye we pêşiya we ji Mehmet Uçum ji rêveberên kecekê re dibêje. Li pêşiya we tenê rêyekî heye pêşxistina demokrasiya Tirkiye li ser esasê welat, millet, gel û civakê. Hûn mecbûr in vêya qebûl bikin. Wekî din hemî rêyên din tê mena rêyên bölücütû, cihêxwaziyê. Hewlên hilberîna siyasetên nasnameyên cudaxwaz, avakirina siyasetên heremparêz ên ku dabeşkirinê dihewînin em qebûl nakin. Mesela cumleya xwe ya duyemîn de vekirîtir dibêje xebatên we, hewlên we ê ku li ser nasnamê tê kirin em qebûl nakin. Siyasetekî heremparêz. Mesela Besê Hozat dibêje em dixwazin li Kurdistanê xebatê xwe siyasî bidomînin. Derdê me ne Enqere ye. Veya Mehmet Uçum dibêje na veya heremparêz e. Nexweş e. Veya cudaxwazî û cihêkariyê ye. Di nava xwe de dabeşkirinê dihewîne. Vena nayêne qebûl kirin mesela. Ya divê zimanê serdestiyê, zimanê serkeftinê, zimanê cudaxwaziyê, zimanê ku li şûna yekbûnê perçebûnê derdixe pêş bi tundî bêne redkirin. Mehmet Uçum wisa dibêje. Hemû hêmanên rêxistina terorê ya fesihbûyî aktorên qada siyasî yên ku polîtîkaya dewletê ya pêvajoya derbasbûnê pejirandine û berpirsyarî girtine ser xwe divê baldar bin. Mehmet Uçum hevano weke berdevkî Tayyip Erdoğan çawa dixwe de wê hêzê dibîne ku eyar bide siyaseta demokratîk ya Kurdan. Mesela ez vê heqaret dibînim.
Ez endamê Dem Partiyê bim, ez derdikevim ji AKP re dibêjim qet xîtabê Mehmet û Çûm jî nakim. Ez derdikevim ji AKP re dibêjim ev sîstema we ya ku her roja yekşemî hûn derdikevin eyar didin siyaseta me, rê nîşanê siyaseta me didin, dev ji vê berdin. Ve ya bêexlaqî ye, nexweş e. Pêşî eyar bidin xwe, bidin wan rojnamevanê xwe ku sibê heta êvarê diewitên. Êrişê Kurdan dikin. Nexweş e. Yani divê demê de ku bi hezaran însanê me di hepsê dane, em mağdur in, divê demê de ku hêjî şîname heye, hêjî ev êşa ku AKP aniye serê me em hêjî êşa wî dikişînin. Jan heye, jan. Em hêjî jan dide. Birînê me hê teze ne. Divê demê de bila ranebin eyar nedin me. Kes em dîl-mîl jî nehatine girtin. Em însanên azad in. Em dixwazin serfiraz bigêjin encamê. Madem em serkeftî nagêjin encamê, em serfiraz bigêjin encamê. Divê de me. Ferqiya serfiraz û serkeftin min ji we pirsîbû we bersiv nedaye. Ez dixwazim wî ser bisekine. Hemû hêmanên rêxistina terorê ya fesihbûyî, aktorên qada yasayî yên ku polîtîkaya dewletê ya pêvajoya derbasbûnê pejirandine û berpirsyarî girtine ser xwe divê baldar bin. Divê ew ji bo avakirina zimanekî li gorî vê berpirsyariyê baldariyekê herê zêde nîşan bidin. Her çi qasî carinan di warê ziman de hinek veqetîn çêbibin jî, tiştê rast ew e mirov wê baldariya ku heta niha di arastiya bingehîn de hatiye nîşandan xurt bike, berdewam bike. Di vê qonaxê de hevdîtina îmralî hate kirin, amedekirina rapora polîtîkaya hukûqê ya di derheqê pêvajoya derbasbûnê de dest pê kiriye, Parlamentoya Tirkiye li ser bingeha vê raporê wê îradeyekê nîşan bide, rêxistinên yasayî ên pêvajoya derbasbûnê wê werin organîze kirin, yani xebat behsa rêxistin dike, yani behsa xebatên yasayî dike. Yani yasal örgütlenme behsa wî dike yani. Yani tam di demekî wisa hesas de ku em rabûne qanûnan çê dikin, rapor amade dikin, di vê qonaxê de zimanê ku tê bikaranîn gelekî girîng e dibêje Mehmet û Çûm. Bila pêşî ji xwe re bêjin. Pêvajoya derbasbûnê ber bi armancê ve diçe. Ev armanc tasfiyekirina terora sîstematîk ya heta nehîştina siyaseta li ser tundî, tunekirina wesayeta terorê ye ku hewl daye di her qadî de bandorê bike. Em nizanim hat femkirin. Ji hevokekî mühîm e. Mesela pêvajoya derbasbûnê çi ye? Geçiş süreci. Tamam. Ji xwe re çi dike armanc? Armanc çi ye? Tasfiyekirina terora sîstematîk ya heta. Yani îdî ji îro ve di dîroka Tirkiye ya siberojê û pêşerojê û paşerojê û çi dibêjin tu car wê şiddeta Kurdan çênebe li ser dewleta Tirkiye. Bi wî armancê pêşî lê digirin. Yani soz digirin. Şiddeta ku hatiye bikaranîn temamî bi dawî dikin û ji vir şûn ve jî ji bo çênebe tedbîr digirin. Ev pêvajo ji bo wî ye. Nehîştina siyaseta li ser tundiyê. Yani siyasetê wextê dikî jî li ser tundiyê siyasetê neke. Mesela ew jî em nizanin. Siyaseta li ser tundiyê çi ye? Tundî çi ye? Dewleta Tirkiye wextê ku bavê ji ser saziyên me ên siyasî li Tirkiye şiddetê bikarbîne em xwe neparêzin. Yani em çawa bikin? Em serê xwe bitewînin. Em destê xwe tevxin. Em nizanin? Ya Kurd fêr nebûne. Kurd fêr nebûne. Kurd însanên serhildêr in ya. Kurd yani nikarin sozekî wisa bidin dewleta Tirkiye. Yani em tu car şiddetê bikar nayînin. Vaya di xulqiyeta Kurdan, tabiata Kurdan da tune ye. Kurd tim xwe diparêzin hevan. Wisa ye. Tedbîrê wan hene. Mesele ne tenê çek û sîlehe jî. Ji ber ku Kurd bê dewlet in,
Sibê du sibê tim êriş dikarin pêk werin. Niha em behsa Efrînê bikin, ji de were li Efrînê mesela xwe neparêze. Li Efrînê aniha tu xwe naparêzî, rewşa miletê me perîşan e. Ji bo vê yekê divê tenê daxuyanî têrê nakin. Divê aliyên teknîkî yên pêvajoyê hê bêtir bêne lezkirin, piştrast-kirinên pratîkî bêne kirin. Yani aliyê din de jî dibêje wesayeta terorê li ser qada siyasî tune be, li ser saziyên li Tirkiye tune be. Armanca pêvajoya derbasbûnê jî ji ber vê mebestê ye. Ev mebest jî ew e yekbûna bi dewletê re, yekbûna bi millet re baweyekî bêkêmasî pêk were. Navê vê ye entegrasyon e. Yani tu bi dewletê re dibî yek, bi millet re dibî yek, bawekî bêkêmasî. Ji vê re dibêjin entegrasyon. İdî entegrasyona demokratîk e, antîdemokratîk e û tiştekî din e. Ama gotina demokratîk ew e ku em jê fehm bikin, heta tu tiştekî ji millet nepirsî antîdemokratîk. Tu ji millet bipirsî, mesela werin ji min bipirsin, ke ku tu dixwazî entegreyê dewleta Tirkiye bibî, divê ji min bipirsin. Ez bêjim ê yan na ez fikrê xwe bibêjim, wê demê em hemî însanê ku dibêjin erê, em binêrin hêjmara wan çi qas e. Mesela aniha ji min re bibêjin, tu dixwazî entegrê Norwecê bî, Swêdê bî, Almanyê bî, ez ê bêjim erê. Erê. Ez dixwazim Kurdistan jî entegrê wan bibe. Ez dixwazim em bi hev re bijîn bi welatên Ewropayê re. Pir dixwazim. Ha hêzên hegemon in, pir baş e. Tam li gorî me ye, qet ne mesele ye. Em dikarin bi wan re bi hev re bijîn. Jixwe ji ber vê yekê em hatine aniha li welatê wan dijîn. Em Kurdiya xwe li welatê wan fêr bûn. Em pir tişt fêr bûne li welatê wan. Mesela aniha em bixwazin dikarin mektebên Kurdî vê bikin li welatên Ewropayê. Pir rehetî. Em bixwazin dikarin taxên xwe ê Kurdan ava bikin. Mesela em dikarin goristanên Kurdan ava bikin, tu însanekî nikare biçe gorê me hilweşîne li welatên Ewropayê. Ya em dikarin şehîdên xwe defn bikin û em kêlekî ji dayînin ber serî û ser binivîsînin şehîd Aran, şehîd Mizgîn û tu însanekî naçe zirar nade wan gora. Ê zirar bidin dîsa wê Tirkên faşîst bin. Ez behsa çi dikim? Behsa mantalîteyekî dikim. Ew mantalîte li Tirkiye tune ye. Li Ewropayê heye. Ji bo wî entegrasyona bi Ewropayê re mirov dikare erê bike. Li ku derê azadiya mirovan hebe, mirov wê derê tercîh dike hevana. Armanca pêvajoya derbasbûnê jî me gotibû mebestekî ye. Ev mebest ew e yekbûna bi dewlet re, bi millet re baweyekî bêkêmasî pêk were. Em bi gavên ku wê di vê pêvajoya derbasbûnê de bêne avêtin, hem jî bi nêzîkatiyên reformîst ên di pêvajoya yekbûnê de qada siyaseta demokratîk wê berfireh bibe, demokrasiya me wê were pêşxistin û xurtkirin, çimkî piştî ku çek bi temamî hatin berdan, terora sîstematîk wextê ku hat tunekirin, êdî her jûre pirsgirêk mijar dikarin li ser zemîneke demokratîk bene nîqaşkirin. Ev yek dibe tiştekî mümkün, tiştekî maqûl û rewa. Di vê derê de Mehmet û çima derewat dike? Telebîr wextê ku hat girtin terör hebû, yani terora Tirkan, terora Telebîr hebû li ser AKP. Na. Eleqa Telebîr mesela televizyonekî hat girtin, eleqa wî bi pêvajoyê û bi Kurdan û nizanim bi çi heye. Mantıqa ûçûm û AKP û Erdogan têrê nake demokrasiyê pêk bînin. Ji ber vê min gotina ew ê nûmune nîşan da. Yani tu çawa ku dikarî ji ga şîr derbixî, çawa ku dikarî çawa ku nikarî ga bidoşî, ew qas nikarî ji AKP demokrasiyê derbixî. Nemimkün e. Rêvebirina pêvajiyê, avakirina ziman, meşandina pêwendiyan bi hişmendiya van hemiyan wê ji bo hemû Tirkiye sûdbexş be. Ev yek wê ji bo her beşekî ku hêmana eslî ya milletê Tirk qezenç bîne. Ev yek wê bike ku em paşeroja xwe ya hevpar bawekî ewletir, xurttir ava bikin. Divê kes vê pencereya derfeta dîrokî heba neke.
pencereya derfeta dîrokî hevanekê. Ama pencereya derfeta dîrokî çi ye? Milletê Tirk. Yani tu divê bibî perçeyekî milletê Tirk mesela. Hêmana eslî a milletê Tirk. Baş e? Erê. Yani mesela ev cüreyê diyalog û nivîsandinê ez dibêjim hevano heqaret e. Li tevgera Kurd, li milletê Kurd, li serokên tevgerê. Yani dewleta Tirkiye nikare serokê tevgerê destê xwe de rehîn bigire û li gor dilê xwe û tim gef û tehdît li rêxistinê bixwe. Madem ki ew qas dikare bila serokê tevgerê berde û ev serokê tevgerê bikare be pir rehetî bikeve diyalogê bi rêxistina xwe re milletê xwe re wê demê me bibînin. Milletê Kurd vê bi reza dilê xwe tevlî vê meselê bibe. Normal demokrasî ev e. Yani dewleta Tirk piraniya Tirkan jî wisa ne. Tim bi gotinên xwe, bi hewlên xwe Kurdan piçûk dibînin. Gelek rojnamegerê wan jî hevando. Yani xwewekî demokrat nîşan didin. Yani do derketine wajwaja wan e. Dibêjin meclîsa me ew qas bilind e, ew qas mezin e, çawa mümkün e diçe serkeşê terorîsta re hevdîtinê pêkdîne. Yani gelekî wan min demokrat dizanî bû. Min ew demokrat dizanî bûn. Lê merû şaş dimîne. Vê pêvajoyê gelek rastiyan jî derxist holê. Di vê pêvajiyê de hevano şiwirmend revebirên AKP hêjî gotina terorê bikartînin, rêxistina terorê pir rehetî bilêv dikin. Yani besê hozat wê rojê hinek gotinên bixwe bawer bikaranî bû, behsa şoreşê kiribû, serbilindî û serfirazî, behsa garantîkirina mafê netewê Kurdan kiribû mesela. Vana mihîm in, şêwirmendê Erdogan aciz dibe, har dibe. Çima seknekî serbilindî layıqê Kurdan nabînin. Yani ne tenê Mehmet Uçum û AKP pir derdorên Tirkiye, CHP jî ji sekna besê hozat gelek aciz bûn. Yani ji wan wetirê Tirkan, Tirkiye netewperest û hemî Tirk jî hema serê xwe de şiklekî çê dikin. PKK çek û sîlah datîne, tamam. Êdî îrada xwe wenda kirine û tên teslîm dibin. Wextê ku tu gotinekî derveyî teslîmbûnê bikartînî aciz dibin. Yani xweparastin hevano ji bo Kurdan tiştê ku Tirka fehm nekiriye ew e. Yani xweparastin stratejiya bingehîniya Kurdan e. Yani veya di xûna wan de heye. Di genê Kurdan de heye. Muheqqeq divê xwe biparêzin. Yani Kurdan anha daliyê siyasî de çek berdabe jî di hemî malê Kurda de çek û sîlah wî hebe heye jî. Di vê naberê de CHP jî di nava xwe de biye du perçe hevano. MHP biye pir perçe, AKP pir perçe biye. Di nava AKP'de Şamil Tayyar, Bülent Arınç, Êrişê Mehmet Metîner dikin. Ew jî hemî sebeb pêvajoyê ye. Şamil Tayyar ji yek ji wan kesan e ku dixwaze pêvajoyê xirab bike. Ew fesadiyê pêş dixe. Mesela Mehmet Uçum ew qasa heye ji revebirên kecekê re bila hevalê xwe re jî hebe. Ên ku pêvajoyê xirab dike Mehmet Uçum bi xwe ye, Şamil Tayyar e, Güler, Yaşar Güler e û çend kesê din hene. Mesela Hakan Fidan bi xwe jî pêvajoyê xirab dike. Besê hozat jî navê wan eşkere kiribû. Mesela ez anha dîmenekî nîşanê wedim hevano. Hûn bi xwe bibînin bêparastin çi ye? Bêparastinî. Merû wextê xwe neparêze, merû çi dibe? Merû çawa rezîl û riswa dibe? A ji were. زن حکومت گسر سراسر چاوا گندی میدان گاوندامه Ez pêşî nûçê ji were bixwînim ji bo hûn meselê fehm bike hevanda. Binêrin. Çekdarên dewleta Tirkiye li Efrînê dest danîne ser mala welatiyekî Kurd. Binêrin. Mesela ez paşê dîme nîşanê we didim. Ev numune ye. Li gundê Gawendayê, navçeya Rajoyê li Efrînê. Welatiyekî Kurd bi hevjîn û zarokê xwe re 6 mehin li dikanekî dijî. Mecbûr maye. Navî Faysal e, Faysal Hüseyin Hebeş.
Koma çektar Feylek el Şam destaniye ser Malawi Lugund Malawi şwara kiriye weke baregeh bikartine Faysal 6 mehin ve geriye gundê xwe lê derê Malawi li wî girtiye. Li gorî gotina wî çektaran destaniye ser Malawi ji xwe re weke baregeh bikartîne. Mesela ji bo ku Malawi teslîmê wî bike pere dixwaze, fîdye dixwaze. Ev e. Esas hevanno bêdewletbûn ev e. Bêparastinî ev e. Merov nikare xwe bihêle ser bextê milletekî din, dewletekî din. Ev welatiyê Kurd mecbûr maye bi tevî jina xwe û zarokên xwe ve biçin dikanekî bibînin, dikanekî perperîşan vê sermayê vê zivistanê ji xwe re têda bisitir. Ne elektrîk heye, ne av heye, ne tuwalet heye. Halbuki Malawi li wê derê mîna saray sekiniye. Çeteyên dewleta Tirkî dest danîne serê. Di vê pêvajoyê de di müzakereya ser masê de vekişîna dewleta Tirkiye ji Efrînê şert. Weke şert dibe danî ser masê. Rêveberê me Rojavayê Kurdistanê hevdîtinên bi wan çeteyên Sûriye re, Colanî, Monalî re vekişîna ji Efrînê, ewlekariya li Efrînê weke şert danî ser masê. Efrîn divê ji aliyê Kurdan ve were parastin. Wekî din nemimkün e. Yani em perperîşan bûn. Faysal çi dibêje? Dibe ez feqîrim, perîşanim, quweta min tune ez herim pere kom bikim bînim bidim van çeteyan ji bo mala xwe bi dest bixim. Nikarim. Ya ji hemdê min dere. Mecbûr bank la aliyên peywendîdar dike. Aliyên peywendîdar, tu kî? Tu dewleta Tirkiyeyî, tu çeteyê Colanî, Feylek el Şamî, ceyşin nizanim çi, rêveberiya Xweser e, peywendîdar kî ye? Faysal bank li aliyên peywendîdar dike. Alîkariyê bike. Ez dixwazim mala xwe werbigirim. Şûn vebigirim. Em aliyê peywendîdar digerin. Tu nê hevan mı? Tu nê? Muxatabê me tu nê? از 5-6 منا هوتمه هوا حوشو منه حوش ترمزنه همه دیکوننه اکادمی بی دیکونه نه بیت موی نه حموم پارا دوغازن مصرفی کرنه هواجی مقربی خیلی قشم دسنا قلم شين قال ما رجل قال كر ما بيني حوشي بر ما ورقي حوشي بر ما قادموندن جي اقتصادي تسلي درنا كات ناو تمر فانا كرن اشتا حاجه كي مار كون بمار حوركي مالبي حولي داخلي ساعتو جندو خوش وقتشك بالكش الحلقه جكنا دعوا لنا شدي كون تشليز فستوني يعني زحمات بر زحمات وحوشو منه مولي منه خيو يعني بتشليز فستوني عم خضارن عم قرباتنا تشتي ما بي وقتنا ولا ياك وارد بخاف تشتي برتنا عم برهارم بوري اجي مواطنك سوري ميوني عمالين فقرانا كي بارلو كلمه Merov nikare tiştekî bêje. Ev e yani. Ev e. Mesele ev e ji xwe. Mesela rêveberiya Xweser dibêje evanno serxistina armancên şoreşê bi vegera koçberan mümkün e. Rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê xwe de bi boneya salvegera yekemîn ya koçberkirina şêniyên Efrîn Şehbayê diyar kir, serxistina armancên şoreşa Sûriyeyê bi misogerkirina vegera ewleya koçberan ya li warê xwe û diyaloga navxweyî ancak mümkün e. Yani nizanim. Mesele ne tenê vegera şêniyên Efrîn û Şehbayê hevanno. Mesela salvegera yekemîn ya koçberkirina bi darê zorê ez wisa nabînim. Di sala 2018 de dewleta Tirkiye bi 72 balafran êrişê ser Efrînê kir. Şer çêbû. Bi 10,000 insana canê xwe ji dest da. Hemî insan hatin koçberkirin bi darê zorê di sala 2018 de dewleta Tirkiye kiriye. Ama biçin rêveberiya Xweser, daxuyaniya rêveberiya Xweser bixwînin, rastê gotinekî dewleta Tirkiye nehatim. Belkî ji ber pêvajoyê. Dibêje pêvajoya 2018 ama navê dewleta Tirkiye tune. Yan jî dema dagirkeriyê. Ama kî dagir kiriye?
ji ser hîvî insan hatin dagirkirin. Ereban dagirkir, Farsan dagirkir. Navê dagirkerî hatiye ji bîr kirin. Yani me pir dixwastin bibîsin ku rêveberiya Xweser bibêje di sala 2018 de dewleta Tirkiye pir bawekî hovane bi çek û silahên Almanyê êrişê ser Efrînê kir. Bi tankên Alman êrişê ser Efrînê kir. Li ber çavê Rusyayê, li ber çavê Amerîkayê. Em vê êşê hêjî dikişînin. Me ji bîr nekiriye û em dixwazin ev were telafî kirin. Em dixwazin evaya çareser bibe. Dewleta Tirkiye acilen ji Efrînê vekişe însanên me biçin ser mal û milkê xwe. Dewleta Tirkiye dibe li mehkemeyê navnetewî were mehkûm kirin. Tazminatê bide milletên herêmî ê Efrînê. Zarara wan çi ye? Li wan vegerîn. Em daxuyaniyekê bi vî şeklî dixwazin. Îro acilen dibe milletê me vegere. Qas çete mete hene ji Efrînê derkevin. Tiştekî wisa dibe. Li gorî rêxistina mafê mirovan ya Efrînê di mijara îsal de di meha 11 ya îsal de li Efrîna dagirkirî 5 kes di rewşên ne zelal de hatine kuşt. Yani guman. Çawa hatine kuştin kes nizane. Rêxistinê diyar kir ku kesekî ji aliyê dizan ve hatiye golebaran kirin, birîndar kirin. Kesekî ji aliyê hewerde ve hatiye golebarandin. Jinek piştî ku hevjînê wê ji aliyê çekdarên diz ve hatiye qatil kirin di golebaranê de birîndar biye. Yani kilkî dixe kifşin. Diz, miz, çete, kîtê davêje ser malê dikuje. Hevan no. Heremat te dema bê ewle be, ne di destê te de be, aynen bi vî şeklî dibe. Talankirina zeytûnan, mal û milk, zevî ji xwe ew tiştekî din. Ez behsa can dikim. Mal ji xwe çûye. Rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriye diyar kir ku li gund û bajarokên Efrînê nêzî 8700 darê zeytûnan ji aliyê diz û çeteyên dewleta Tirkiye ve hatine talankirin. Numune bidim. Bafîlon, gundên Bafîlon, Erebûêran, bajarê Şêranê, Termîşê, Erendê, Remdana, bajarokê Şiyê bi sedan dar hatine birîn. Li Sûriye jî rewş bi vî şeklî. Mesela ne tenê Efrînê jî. Li temamê Sûriye binêrin Rojavayê Kurdistanê ne têda, Rojavayê Kurdistanê vê gavê baş xuya dike. Çima? Ewlekarî di destê Kurdan de ye. Dünya xirab bibe. Dünya xirab bibe. Dünya ser û bin bibe. Pêvajo ser û bin bibe. Rojavayê Kurdistanê nikare çek û silah dayne vê ewlekariya xwe ji dest bide. Ne mümkün e. Ya millet mehkûm dike me ya. Millet me perîşan dike. Ez ji were tiştek bêjim. Şervanên Rojavayê Kurdistanê çek û silahên xwe eger daynin bi Xwedê millet we ev nake. Em perîşan dibin. Em dibin wekî ya Efrînê. Ji ber vê yekê doh min ji were behs kir. Ji ber vê yekê rêveberiya Şamê aniha behsa parvekirina petrolê nake. Tu dibêjî were em petrolê parve bikin. Were em peymanê imze bikin. Ya nîvê petrolê ê te be. Çekî xwe bîne dayne dibe. Were silahê xwe dayne. Ew meselekî dine. Vê gavê petrol bila ya te be. Ne mesele ye. Paşê em ê hal kin. Paşê halkirin çi ye? Dewleta Tirkiye tê şevekî de dikeve bi tevî çeteyên li Şamê temamê Rojavayê Kurdistanê dixwazin dagir bikin. Evet. Dixwazin bikin. Ama îro nikarin. Îro nikarin. Ne mümkün e. Yani insanekî jî sağ bimîne li Rojavayê Kurdistanê nikarin. Bakurê Kurdistanê wê temamî serî hilde anha eger bikin. Firqiye wî ji were bêjim paşê ez bidomînim hevan. Îro dewleta Tirkiye bê peyman êrişê ser Rojava bike 10 milyon insanê me Bakurê Kurdistanê serî hildidin Türkiye serî û bin dikin. Ama sibê du sibe qesê de wextê bibêje temam em peymanê imze bikin a ji were çek û silah a hem tevlî artêşê dibin a em bawerî bi demokrasî tînin grûpekî piçûk yê serhildêr weke behane nîşan didin li Reqqa û Tebqa û Derê Zorê yan jî li Qamişlo dibêjin grûpekî piçûk heye serî hildaye di şevekî de dewleta Tirk dikare were bikeve milletê me Bakur jî ranabe serpiya. Çima? Çünkü dewlet dibêje me bi qesê dêra li hev kiriye. Me Kurdê Rojavara li hev kiriye. Problem tune ye.
tene çeteyekî heye em li hember wê koma terörist em tê dikoşin. Yani tê vedgere diçe ser mesela gayê sor. Yani hûn hemî başin grubek tenê heye. Terörîst e em li hember wê tê dikoşin. Dewleta Tirkiye wê muhaqqaq komek sehildêr ê Kurdan weke bahane nîşan bide ji bo bikeve rojava. Ya derekî binivîsîne ez va gotinana boş boş nakim yani. Bahane di destê dewleta Tirkiye de pir in. Di meha mijdarê de dîsa meha 11 li herêmê dibin kontrola hikûmeta veguhêz û li herêmê dibin dagirkeriya dewleta Tirkiye'de 307 kes hatin kuştin. 13 jinin 21 zarokin. Da ajansê me de em dibêjin ya dewleta İsraîlê dîsa ket Sûriye. Dewleta İsraîlê xwedigînê herêma Durziyan. Ya dewleta İsraîlê ji bo parastina Durziyan tê başûrê Sûriyê dixebin kontrolê. Heta dikeve destê wan çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye bila bikeve destê Durzî û İsraîlê baştir e. Yani ew qas Bakurê Sûriyê dibin kontrola dewleta Tirkiye de ye. Em nûçe nanivîsînin em diçin me bala xwe daye ser İsraîlê. İsraîlê heta niha çend gundên Sûriyê talan kiriye, zeytûnê wan hilweşandiye yan jî jê kiriye bixwara biriye. Yan jî ew qas Durzî hene li İsraîlê. Heta niha kîjan Durzî heqaret dîtiye ji İsraîliyan. Ew qas Ereb hene, Müslüman hene li İsraîlê. Kîjan Müslüman hatiye astenkirin ji bo neçe camiyê. Ya di meclisa İsraîlê de Müslüman hene ya. İhwanê Müslümîn hene. Em hene li meclisa Sûriyê de. Na. Em ê hebin? Na. Bi vî şeklî nabe. Ne mümkün e. Mesela nûçeyekî din. Rezalet. Radyoya dengê gel dawî li weşana xwe aniye. Çima. Çima xwe naguherînî, çima dawî li weşana xwe tînî heva. Heqeten. Radyoya dengê gel hevano yani yek ji kevirên bingehîn ê çapemenî azad e 23 salê weşanê dike. Dawî li weşana xwe aniye. Mîro di ajansa de dît. Xêr e. Tu çima dawî li weşana xwe tînî? Ya çend radyoyên tên Kurdî hene îje em tu li hev zêde bûyî îje dawî lê tînî. Zaten tenê yek radyoyekî tu jî digirî. Li zindanan tê godarî kirin, li Serîçeyê Kurdistanê tê godarî kirin. Di internetê de tu lê dixî tu dikarî godar bikî. Tu heta komple digirî stranên Kurdî bixî. Ma tu nikarî stranên Kurdî lê bar bikî bila ji xwe re bibêje. Dünya xira dibe. Tu nikarî dengê zarokan bixî. Ya qet nikarî tiştekî bikî. Televizyonekî temamî Kurdî weşana zindî çê bike. 24 saat televizyonê de çi heye, kîjan deng heye bila radyo de jî ew hebe. Madem ki tu nikarî însanan rojnamegerên Kurd xwedî bikî nikarî wê demê bila cihaz bixwe otomatîk bixe bitin. Radyoyê hevano rewîtiya xwe ya di sala 2002 de bi navê Radyoya Dengê Mezopotamyê dest pê kiribû. Bi navê Dengê Kurdistanê dengê welat domandibû, herî dawî jî dengê gel. Dengê xwe gihandibû ji zindanan heta Serîçiyê. Hat girtin yani. Radyoya Dengê gel bi bernameyên xwe yên siyasî, edebiyat, dîrok, stran xwe gihand her derê. Mîratiyekê mezin li pê xwe heşt. Ya gotina mîratê jî hez nakim. Mîras tiştekî ye, mîratê tiştekî ye. Mala me mîrat bû di mena hilweşandinê de tê bikaranîn ama mîras velhasıl heqeten jî mîrat bûye. Radyoya Dengê gel spasiya gelê Kurd kir. Malavahiya hemû godarên xwe kir. Dibêje me weşana xwe ya 23 salan bi temamî bi dawî kiriye ê mala we ava. Û di ser de jî rabûne ey reqîb. Mesela ji bo fesihkirina vê radyoyê strana yani marşa ey reqîb dane serê herî dawî. Ya ey reqîb ji bo destpêkê ye. Ji bo bi dawîkirinê ya nizanim çima. Ya ez fehm nakim. Ya saziyên me ê Kurdî yek bi yek dimirin, yek bi yek dawî li weşanê xwe tînin. Mi tu mane nedaye. Ama
weşanên bi Tirkî jî roj bi roj zêde dibin. Yek rojnameyekî me bi Kurdî tune li Ewropayê. Tune. Ew qasa azadî heye, serbestî heye, ew qas perê me heye. Ama em rojnameyekî Kurdî nikarin bibînin li Ewropayê. Na. Malperê me Kurdî jî venabin. Yek bi yek têne girtin. Hemî dibin Tirkî. Televizyonê me Kurdî jî ê li Ewropayê yek bi yek têne girtin. Xilas. Tirkî geş dibe. Di nava me da Tirkî geş dibe ama em ê li ber xwe bidin. Em ê jî ji xwe re kanalê YouTubeê ve bikin. Em ê bikin YouTube yek, YouTube du, em ê hemî kanalan çêkin. Em ê Xeta Netewî derbixin pêş. Ana hevalê me kanalekî vekirine bi navê Xeta Netewî. Ez piştgirî didim wan. Em ê kanala Xeta Netewî pêş bixin. Ji xwe gotina xet zimanê Ewropî de tê mane kanal. Îjab nake em bêje kanala Xeta Netewî. Yani Xeta Netewî yani kanala Netewî. Kanal çi ye? Televizyon e. Xet ji bo her tiştî dikare bêjî. Mesela Xeta Fezayî yani xet e. û ji em dibêje Xeta Netewî ez dibêjim navekî baş e li ser xêrê be. Hevalê me ê bixwazin dikarin biçin bi abone. Lê kanal hên nû ye. Weşanên nû tê de tune ne. Tenê çend weşanê me ê bedran dere da li wê derê da tên parvekirin ew qas e. Yani ez temamî piştgirî didim wan em ê pêş bixin Xeta Netewî. Ji ber ku kanalê me din têne girtin. Nahêlin. Çima nizanim. Min tiştek jê fehm nekir wallahî billahî min fehm nekir. We fehm kiriye bêjin. Ez xatir ji we dixwazim hevano. Ez bêjim qey tiştekî awerte tune ye. Dîsa jî binêrim. Di nava amedekirina bernameyê de eger nûçeyên deqeya da wî hatibin ez ji we re bêjim. Ez ana li wan dinêrim. Ez hêvî dikim tiştê pir xirab tune bin. Na tune ye. Di saetên pêş me de ez ê ji we re bültenekî têr û tijî amedê bikim ber bi êvarê. Xatirê we silav den baş.